Dirûd û rêz berezanê xoşewîst ez Batînê Kurdistanîm. Her ew corê ke werizanin Daş bi cil û bergê YPG û her wiha Volkanê Firat xwe xizandiye naw Kobanî hetanî niha li gor agahî û zanyariyê destê me de 161 Daiş derbasî bajarê Kobanî bûne. Şerekî qurs li navberî hêzên YPG û her wiha YPJ û Daiş didomîne bi taybetî li meydana Azadî ve dora debistanê. Hetanî niha li vê operasyona YPG dijî Daiş ke li bi nav bajarê Kobanî birêve diçe, 11 Daiş hatiye kuştin, 14 Kurd şehîd bûye û 108 Kurdî jî birîndar e. Li gor agahî û zanyariyê ke li destê me de ne, Daiş bi du şêwaz derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne, hem bi cilê bergê YPG ve bi cil û bergê Volkanê Firat, beşêk li ana li dergeyê Til Ebyada ve derbas bûne wekû penaberên ser bi Rojavayê Kurdistanê we beşekî din jî li dergeyê Murşid Pinar bi hevkariya îstixbaratî Tirkiye saet 11:45 deqe hetanî saet 2:33 deqe derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne. Daeş hetanî niha sê bomb teqandiye we gelek sivîl qetil kiriye li malê wan de Kolan bi kalan li gor zanyariyan saetî şev ketine nav malan, deriyê malan xistine û xelq ji derî vekirî pê wa bûye YPG bûye pey re ketine nav wa malana xelq kuştine û we bi niha gelek zehmet e ke tu bizanî kî YPG ye we kî DAIŞ e li nava Kobanê de li ber ku wan jî cil û bergê YPG û Volkanê Firat li ber kirine. Ev mesela bi destê istixbaratê Tirkiye hate kirin bo ewê ke bi taybetî hûn dizanin serokê YPJ û her wiha serokê PYD li İtalya li nava parleman pêşwazî kira bo ewê ke moralê gel bêne şikandin li lanê istixbaratê Tirkiye û hatibû organîze kirdin و بۆیە ژی لەبەر دەرگی مرشد پنار و دۆربەری ناوبەری کۆبانی خەڵق دژی ئەردۆغان سلۆگانە دابێژن و ڕژیمە تورکیە شەرمزار دەکەن. ئەو ڤیدیۆی کە لێرە دەبینن ڤیدیۆی یەکەم لە ناوە کۆبانیدا بۆم تەقاندن و ڤیدیۆ دن بریندارێک کەتینە ناو تورکیە. Ömer, Ömer, Ömer.